لموزەخانەیە سمتسۆنیەن یا ئەمریکیên هندî li paytexta Amerîka Washington roja pênşemê pêşangehek neasayî hate lidarxistin. Ya rast bûyerekê dîrokî bû ku tê de hikûmeta Amerîkî bi awayekî fermî parçeyeke şûnwariyê kevin radestî hikûmeta Iraqî kir. Ev parçe jî tableta xewna Gilgameş e ku bêtirî 3500 salan kevne. Li ser vê tabletê bi tîpên Akadî zimanê kevin yê şaristaniya Mezopotamya dastana navdar ya Gilgameş hatiye nivîsîn. Lê ev parçe li Amerîka çi dike û wê çawa vegere cihê xwe yê zikmakî? Li gor pispor û karbidestên Amerîkî, ev tableta dîrokî di sala 1991 de ji Iraqê biriya qaçaxçiyan hatibû derxistin. Ew her wiha bi qaçaxî gihiştibû Brîtanya û paşê careke din bi qaçaxî sala 2014 hate Amerîka. Di sala 2019 de hikûmeta Amerîka destê xwe danî ser vî parçeyî ji ber ku ew malê diziyê bû û bi awayekî neyasayî hatibû Amerîkayê. Niha ew êdî bi fermî vedgere Iraqê. Em kêfxweşin ku çarçoveyekî yasayî heye ji bo parastina parçeyên mêyên şûnvarî ya girîngtir ew ku viyanek li cem hemû aliyan heye ji bo cêvecêkirina vê çarçoveya yasayî da ku were piştrastkirin ku ew parçeyên şûnwarî yên Iraqî werin vegerandin bo Iraqê. Can Lebat vekolerê taybet yê Wezareta Ewlekariya Niştimanî ya Amerîkî ye ku ji destpêkê de beşdarî vekolîna derbarê tableta Gilgameş bû. Ez hergav li cihê xwe yê kar an ku yekîna milkê kultûrî li nav Wezareta Ewlekariya Niştimanî dibêjin ku ew vegerandin tiştên herî giring û herî biwatine ji bo me. Em karin kesên xirab bigirin û têxin zîndanê. Lê bi rastî dema em wan merasimên vegerandin û vegera parçeyên şûnwarî bi welatên ku jê hatine tiştekî pir taybet û pir biwate ye. Karbidestên Amerîkî dibêjin hergav pêwendiya Amerîka û Iraqê di çarçeweya leşkerî û ewlekarî de tê sînordar kirin. Lê ev merasîm derfeteke ji bo nîşandana aliyên din yê pêwendiya di navbera her du welatan de. Gelek aliyên pêwendiya me heye, di nav da jî parastina kelepûrê ku ne tenê Iraqî ye, lê belê cîhanî ye jî. Ew yek ji bo hemû cîhanê û gelê Iraqê parêzwanê wê ye. Wê ja em dixwazin alîkariya wan bi her awayekî bikin ji bo xweşiya hemû mirovahiyê. Tableta xewna Gilgameş êdî piştî 30 salan careke din vedgere Iraqê. Karbidestên Amerîkî û Iraqî dibêjin hîn jî gelek parçeyên şûnwarî hene ku ew hêvî dikin di demekê nêzik de ew jî vegerin Iraqê. Sîrwan Quço, Dengê Amerîka, Washington.